خرستیان دەماگۆژ کۆمکوژیên Tirkiye reviyan û koçberî Sûriye bûn beşek ji wan sala 1930 berê xwedan bajarê Dirbêsiyê got ew yekemîn bûn got dest bi karê avakirina bajar kirin û hemû karkerî an sînaet lê kêleka Kurda kirin. موجودين في هذا البلد كأخوة متحابين. ام لوی باجاری ji dema 6 salî ve li vêdekê dijîn em û Kurd wek biran e kêfa me ji hevretê û ta niha û di vê dema taybet de ti ziyan ji wan negîhaştiye deverên me. كل المناطق نحن منطقتنا لا مس أي ضرر. Li Dirbêsiyê we gotê zanîn got bêtira wan Kurdin herwiha Ereb û Xristiyan jî hene ew ji dehê salan bi rengekî aştiyanê dijîn û ji destpêka êrişê Daişê li ser deverên gotê dijîn û Kerêma Cezîrê neçar bûn got ew berê xwe bidin koçberiya Ewropa. Ti rojê tina kokî di neqeba me wan çênebûyê ew jî bil esas melakê mantiqêne yanî zûl diverin tu jarî ti nakokî di orta me wan çênebûne û heya roja îro jî dîsan bi hev renin û heta bilعلامê em ba hev dikin bin emî ji hev dibêjin ti nakokiyê me biwartinin bes dema dawî de ev pevçûnê şê dibin di orta rejîm û Daeş de تعدل وان كر قال لك باش كوتش بربون ايه بتركي درن اغلبيه وان دكبن اوروبا خوف من دخول داعش. Rewşamel van deveran xerab e piştî êrîşkirina Daişê bi ser gundên me ve li Til Temirê û metirsîn li cem me çêbû got xristiyan aramî ji wan re nema li van deveran. هذا الشيء يدل على انه نحن ما بقى لنا امان. اذا Tevî hejmara hindik yên gomane ew ne çar jî sedî ne dibêjin tenê li mêj û hêvî em karin bikin. Xristiyan yek ji gelê serekene li Dirbêsiyê we Kurd û Ereb û piştî êrişa Daişê li ser deverên wan yên girêdayîn bi Til Temirê ve bû sedeme got metirsîn li cem wan çê bibe got haziriya xwe yî koçberiyê bi aliyê Ewropa ve bikin. Rodî Çalî Orient News Dirbêsiyê.